ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Em dê behsa şeva Leyletul Qedr kin. Hindîke şeva Leyletul Qedr e, demê însan rabit di vê şevê de îbadetî bikit, bila bizanit gunehêt wî yê ji berî hîngê hemî dê jê çin. Herwesa însanê di vê şevê de îbadetî bikit, ev îbadetê henê bo wî bi xêrtir e ji îbadetê hezar heyva ku dibite 83 sal û tiştek. Şeva Leyletul Qedr ew şeve ye ewa Xwedê Teala di Quran tê de nazil kirî. Vêca gelî bira însan vê şeva henê ji destê xwe nekit, çunkî ev şeva henê heker ji destê mirovî çû çêdibit êdî em negehinê. Ev şeva henê gelî bira însan rabit îbadetî tê de bikit, zikrî tê de bikit, xêra bikit, bila bizanit ev xêr û îbadetê henê bûyî xêrtir e ji îbadetê 83 sala. Xwedê Teala dibêjit Inna enzelnahu fî leyletil qedr bêjit me Quran yê virê kirî di şeva qedr de. Dîv da dibêjit We ma edrake ma leyletul qedr Tu çi zanî ku leyletul qedr çi tişt e? Xwedê Teala dibêjit Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr Bêjit hindîke Leyletul Qedr e, xêrtir e îbadetê wê ji hezar heyva. Aha li vêrê bisekine. Xeyrun min elfî şehr, xêrtir e ji hezar heyva. Hezar heyva hesab ke e dibit nêzîkî îbadetê 83 salan. Yanî di vê şevê de heger tu xêrekê bikî, bizane ev xêra henê, xêra wê pitir e ji îbadetê 83 salan. Demê tu zikrî bikî her wesa. Demê tu nivêjê bikî her wesa. Demê tu terawîhê bikî her wesa. Demê tu duayê bikî her wesa. Her tiştekê hebit tu bikî xêr û îbadet bit, bizane xêrtir e ji îbadetê 83 sala. Ji ber hindê Pêxemberî eleyhî selatu wesselam gelek gelek dehkê dumahîkê de şeyva Remezanê xwe teeband. Her wesa yê gotî me hîn bi xwe lê bigerin Leyletul Qedrî ji dehkê ji dimahîkê şeyva Remezanê. Her wesa hêj nêzîktir jî kê kirî dibêjit di kitata bi xwe lê bigerin. Anku 21ê, 23ê, her wesa 25ê, 27ê û 29ê. Pênc roj in gelî bira. Însan rabit di van şeva de îbadetî bikit, bila bizanit her dê gehete şeva Leyletul Qedr. Belê ecrê wê gelek gelek mezin e li dev Xwedê Teala. Pêxemberî eleyhî selatu wesselam bo van şeva xwe berhevit kir. Xwe dişidan, her wesa îbadet tê de dikir. Her wesa şevê nedinivist, dima hişyar, dihewand bi kirina îbadetî ve, her wesa mala xwe jî radikir bo kirina îbadetî. Belê gelî bira, çunkî Pêxemberî eleyhî selatu wesselam ecrê vê rojê zanî ka çend e. Belê pa ez û tu evro ke em çi bikin? Em bisirman çi bikin? Wellahî em gunehkar in. Di vê şevê de bila em nenivin, illeh em bizanin ku Xwedê Teala rehmê me birî. Em destê xwe bilind kin bal Xwedê Teala ve. Çunkî duayet Leyletul Qedrî qebîl in. Ya ew kesê te hîvî heyî, te dua heyî, te divê di gunehê te jê biçin. Xwedê Teala bi ziv re di vê şevê de destê xwe bilind bike, ji dilek safî bike, ji îxlas bike bizane Xwedê Teala dua te dê qebîl kir. Her wesa bêje, Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ev dua henê dua Leyletul Qedrî ye. Vêca tu vê şeva henê bi hewîne bi xwendina Quranê ve, bi kirina zikrî ve, kirina îbadetî ve, guhê xwe nede wan kesa demê xelkê li mizgefta kom dikin. Pa ew kîş sehabî bî filan rojê filan şûl kirî. Ew kîş mirov bî ew li kes li hespî siyar bî yanî şeva Leyletul Qedrî dikine musabeqe û pisyar û cewab, dikine şeva xwarinê û vexwarinê, guhê xwe nede wana. Guhê xwe bide Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Demê dibêjit men qame leyl îmanen wehtîsaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Bêjit her kesekê rabet îbadetê Leyletul Qedr bikit bo Xwedê Teala bawerî pê hebit her wisa bi xwe hesab kit xêr bêjit gunehêt wî ji berî hingî hemî dê jê çin. Xwe mijîl neke şeva Leyletul Qedr de. Xwe mijîl neke bi pisyara ve, bi axiftinê ve, bi xwarinê ve nexêr, biborîne bi îbadetî ve. Bi îbadetî ve biborîne. Ev şeva henê çêdibit, bi destê te nekevit. Tu şêy şevê Leyletul Qedr de ku di mahîka Remezanê di kita de tu şêy her şev xêrekê bikî. Ev xêra henê çêdibit tu bêxî heyva Leyletul Qedr de bizane ev xêra henê pitir e ji îbadetê 83 sala. Herwesa di van şevê di Leyletul Qedr de ku dehkêt Remezanê ne, êk şeve bi tenê ye, her pênca bihewîne, her deha bihewîne, belku tu bigehiye Leyletul Qedr. Heger tu rabî her deha yan her pêncê dikit, bizane Leyletul Qedr ji te naborit. Leyletul Qedr ji te naborit. Vêca di van şeva de her çi nebit Quranê bixwîne, terawîha bike, çimkî hindîke terawîhin Pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam, Men qame me'el îmamî heta yenserife kutibe lehu qiyamul leyl. Bêjit her kesekê terawîhê dixwe nivêja li gel îmamî bikit, bêjit wê şevê hemiyê dibûte hesabkirinê kirina îbadetî. Vêca ebed nehêle terawîhê te ji te biçin. Gelek kesê teng demê terawîha dikin, dê gehine wîtirê, wîtirê nakin dê ji camê derkevin. Nexêr, wîtirê jî li gel îmamî bike. Boçî dabû te wê şevê hemî bête hesabkirinê bi kirina îbadetê. Vêca gelî bira, em we agehdar dikin, vê şevê rabin bi xwe îbadetî bikin, xêra bikin, Quranê bixwînin, dest ji xerabiya berdin. Ev e dê bo me çêtir bû bo axiretê, bo dinya û axiretê ku razîbîna Xwedê Teala dê destê me ve.